Yılmaz Güney ji Sêwereka Rihayê ye. Lêbelê di 1 Nîsana 1937 de li Edenê têdinê. Yılmaz Güney, aktör, derhêner û nivîskarekî Kurd e. Navê wî bi Tirkî wek Yılmaz Güney tê binavkirin. Lêbelê navê wî yê rastîn Yılmaz Putun e. Dibistana seretayî an goya destpêkê ya navîn li Edeneyê qedand. Lîseyê li Edenê, li zanîngeha Enqerê Hiqûq, li zanîngeha Stenbolê jî Fakülteya İktisadê xwend. Di salên lîseyê de ew gelekî bi hunerê re baldar bû û di wan salan de kovarekî ya hunerî bi navê Doruk yanî lûtke derdiket û gelek çîrokên wî jî di wir de hatin weşandin. Dema xwendina xwe berdewam dikir, rejîsör Atif Yılmaz nas kir û dû re bi dehan fîlmên ku piraniya wan li ser pirsgirêkê gelin çêkir. Yılmaz Güney dema li Edenê fîlmê bi navê Endîşe dikişand, dozgerê yumurtalikê ji ber heqaretekê ku lê hatibû kirin kuşt û bi 18 sal cezayê zindanê hate mehkûm kirin. Yılmaz Güney di sala 1981 ji girtîgeha Spartayê reviya û bi awayekî veşarî derkete derveyî welêt. Güney her wiha di nehê îlona 1984 de di 47 saliya xwe de li Fransayê çû ser dilovaniya xwe. Ew di fîlmên xwe de li ser tengasiya jiyana gelê Kurd radwestiya û her wiha xebatên wî li ser çîrok, ceribandin û senaryonivîsiyê jî hebûn. Ew di jiyana xwe de ya hunerî de gelek berhemên giranbuha li dû xwe dihêle.